Piştî destûra walîtiyan li 25 bajaran Newroz di heman demê de bi coşekê mezin hate pîrozkirin. Newroza Stenbolê jî li qada Kartalê ku çend saet beriya 21 Adarê walîtiya Stenbolê destûr da bi hişyara em ê teqez bi ser kevin hat pîrozkirin. Nevroza gelê Kurd a. Gerek gelê Kurd bibe Nevrozê levhatin tê, aşitî tê, biratî tê. Em nel qarşetî fi insanîna. Em Nevroza gelê bindest a. Nevrozê pîroz dikim gelê me ra. Serxwazî dixwazim bitirî gelê me ra. Her wiha sala par walîtiya Stenbolê destûr nedabû û di hewldana pîrozbahiyê de bi dehan kes hatibûn binçavkirin. Îsal Newroz di rewşa awarte de hate pîrozkirin û beşservanên Newrozê bi pankartên ji guhertina qanûna bingehîn re na li qadan hatin gelhev. Ji yek nedewiyê re, ji yek siyasetê re, ji qetilkirin û komkujiyê re. Hevseroka navenda HDP ya Stenbolê Esengül Demir peyama hevserokên Partiya Demokratîk a Gelan Figen Yüksek da û Selahattin Demirtaş ku ji girtîgehê li ser pîrozbahiya Newrozê şand xwend. Özgürlük arayışından asla vazgeçmeden barış mücadelemizi sürdüreceğiz. Wê di nameya hevserokên HDP de anî ziman û got em ê dev ji siyaseta demokratîk û lêgerîna azadiyê bernedin û têkoşîna xwe ya azadiyê bidomînin. Li hember zilmê em ê serî netewînin û em ê teqez bi ser kevin. Xortekî Kobanê jî nameyek li ser Newrozê xwend. Navê te Newruz e, Abdullaya, warê filing û şêraya, Newruz her deraya, berxwedana her demê erkê wed parastiye, çek û rex li milaya, qalanê wê pir buhaya. Hevkarê hevserokê HDP Sezai Temelli ji dengê Amerîkayê re diyar kir ku ew Newrozê dibin zulm û zordariyê de û rewşa awarte de pîroz dikin. Wî got li ser hemû kiryarên rejîma serdest îro gelê me li qadan e û Newrozê pîroz dikin û em hêvî dikin ku hevserok û parlamenterê me bên berdan. Her wiha Newroza Stenbolê bi govend û stranan bidawî bû. Zozan Yaşar, dengê Amerîka, Stenbol.